Temaşevanên Kurdistan 24 dema we xweş be. Piştî rêkeftina 29ê heyvê gelek xal bi hev re têne cîbicîkirin. Rêkeftina ku di navbera Hêzên Sûriya Demokrat ji alîkî ve hikûmeta Şamê ji alîkî din ve bi rê ve diçe li gelek astengiyan rû bi rû bû hat lê bi giştî niha bi awayekî asayî dimeşe. Mijara entegrasyona hêzên leşkerî û ewlehî, mijara dîlgirtiyan, mijara vegera koçberan û dergehên sînorî, ev hemî pirs û hin pirsên din em ê behs bikin li gel Doktor Mistefa Ebdê, şanderê Serokatiya Sûriyê li parêzgeha Cezîrê û Rojhelatî Feratê bi giştî. Doktor tu bi xêr hatî. Gelek spas bo vê derfetê. Sebte te xweş malî ava. Spas. Doktor em ji giringtirîn dosye ango melef dest pê kin. Mijara dîlgirtiyan, mijara esra. Rojane em dibînin xwepêşandan ji alî malbatên dîlgirtiyan ve derdikevin. Çend dîlgirtî di destê we de mane û ev mijar çima gelekî lawaz pêşde diçe? Êsîrê ku di nav şerê ku çêbû li Reqayê û li Dêra Zorê û li Dêr Hafir li wan dera çêbû êsîr hene. Wek êsîr hene hinek hene jî kuştî hene. Ew êsîrana hemû wê derkevin înşallah di wextekî nêzîk de. Ema tiştik heye mehkeme hene mehkema Qamişlo Hisiça bes têkeve destê hikûmetê de Ewana tam wê derkevin kes namîne di hepsa de wê hebs hemû sipî bibin paqij bibin înşallah. Doktor çima ev mesela dîlgirtî yanî we jî we behs kir we got mijareke mirovî ye însanî ye. Çima hûn dixin beramberî dadgehan de beramberî tiştekî de yanî mijarek malbat in dayîk in kezebşewat in zarokê xwe dixwazin çima dikeve dibe mijarek siyasî. Mesela êsîran neketiye ber mijareke siyasî de bilakis Serok Ehmed Şer'e ji roja pêşî de got mesela naziha û mesela êsîra hebs çiya evaya meselek însanî ye divê em wek dibê vê meselê ji kokê ve xilas bikin. Her kes vegere malê xwe û her kes ji êd hebsa de jî derkeve here cem ehlê xwe û mirovê xwe û zarokê xwe. Ev mesela girêdana wê na bi mehkema ve ev tiştekî tiştekî qanûnî ye ne tiştekî siyasî ye. Yanî îşê siyasetê ji vêna tune ye. Vegera xelkê li malê xwe ê naziha û ê çîka ev jî meselek însanî ye. Her kes wê vegere mala xwe ema hingî hejmar pir e. Yanî ev çend carê ku me me hezar û nizanim çend mal me vegerandin Efrînê û xeyrî Efrînê. Pir kes jî piştî eman çêbû vegeriyan malê xwe bi tena xwe. Ev tiştaya wext jê re divê. Çima nêzîka 20,000 mal îro ro nazih e li Hesekê û li Qamişlo û li dora wê na. Baş e em karin ji te sozekê bibin demekê ev dîlgirtî ev esra wê kengî bi giştî werin berdan? Wextekî înşallah gelek nêzîk ez nikarim ji te re bêjim di nêzîk de civatik me heye înşallah wê ev tiştaya wek dibê qerar pê bê standin û hemû kes wê derkeve û vegerê malê xwe bi îzna Xwedê. Baş e doktor em werin mijara entegrasyonê ango îndîmacê. Çawa bi rê ve diçe niha wekû nirxandin jê re wekû teqîm jê re tu astengî hene tu pirsgirêk hene? Ev îndîmaca hanê piştî van şerê çêbû, piştî van zehmetiyê ku di vî welatî de derbas bû li Hesekê û li Qamişlo û li Şamê û li hemû derê, ev îndîmaca hanê îro ro tevî van zehmetiya bi pêş de diçe. Gelek dewair em ana wek divê tev li hevdû bûn. Qîwel Emn Daxilî îro ro hemû bi hevdû re kar dikin û çîk dikin wê derbas bin sibe û disbe û sêsbe wê derbas bin weke çi jê re dibêjin yanî weke muqabelakê tiştekî wê ji wana re çêbikin hemû kes wê derkeve nêzîka çend hezar însan hene bi navê esayîşin îro ro wê bibe bi navê Qîwel Emn Daxilî wê têkevne nav hikûmetê de wê hemû bibe Qîwel Emn Daxilî. Yanî ti navê dî namînin wê ev nav bimîne navê dewletê bimîne. Baş e doktor mijara lîwayên leşkerî. Di dawî de we ser çend lîwayan li hevdû kiriye û her du alî ew ê çawa ev mijar birêve biçe? Li Hesekê sê lîwa hene. Wê tevlî hevdû bibin, wê bi hevdû re dewratê min e dewratê eskerî çilo ne wê çê bikin. Sê lîwa in. Lîwaek jî heye ji bonayî Kobanê. Ew jî başqe ye. Ew jî lîwaekî ew jî nêzîka 1300 kesî wê tê de be. Yanî bi temamî çar lîwa in. Wê têkevin nav cêşa Sûrî de. Baş e doktor li vir de pirsek tê kirin yanî lîwaya Kobanê girêdayî Helebê ye. Hûn behsa ferqa şêstî dikin ku her ku lîwayên Hêzên Sûriya Demokrat nav wa lîwayê de bin. Çawa wê lîwayek ji alî Helebê ew ê têkev lîwaya şêstî de a parêzgeha Hesekê? Cêşa Sûrî hemû cêşek yek tenê ye. Yanî îro ro ev dibêje li a şêstî û 50 û 70 û van tişta cêşa Sûrî yek e. Qanûna wê na wê yek be. Wê wek dibê telîmatê wê û ewamirê wê na wê ji qiyada cêşê were. Çil Kobanê be, çil Hesekê be, çil Hemayê be, çil Humsê be. Ferq tune ye yanî. Madam merkeza qerarê yek e, fe hemû li kwî derê be wek hevdû ye. Qanûn li ser hemûka wê wek hevdû tetbîq bibe. Ne ku wê ê Kobanê qanûnek başqe be û ê Hesekê başqe be û ê Şamê başqe be. Na, hemû yek e. Baş doktor ew mijara asayîşê û mijara hêzên ewlehiya hundirîn ango Qiwel Emn Daxiliya hikûmetê. Yanî niha tekane wê tevlî bibin mijara tevlîbûna wan nav wezareta hundirîn a hikûmeta Sûriyê gihiştiye çi astê? Hûn û hêzên asayîşê hûn hev dibînin û li ser vê yekê kar dikin? Em berî saetekê bi hev dû re rûniştî bûn û em bi van tişta de me em pir iştexilîn. Maşallah hemû tişt bi temamî wek dibê xweş dimeşe û xweş diçe cî. Bi hevdû re tensîqek kamil heye di nav yê esayîşê û di nav yê hikûmetê de. Tensîqek kamil di nav wana de heye û ti meşakil tune ne. Tu bik û neke ne tiştekî biçûçik e wextê tu bi hezarê însana tev li cîkî dibike û qanûna dewletê li ser hemûka dimeşe. Baş e manayê Wext jê re divê. Tu ji civîna xwe hatiye li vê hevpeyvînê. Belê. Bibore me te jî westandiye ji sibeha de tu li civîna yê. Doktor mijara xizmetguzarî, saziyên xizmetguzarî muesesatê xedemî ev ya bala xelkê kişandiye. Yanî xelk bêzar bûye, xelk teebiye. 14 15 salan şar Sûrî bê xizmetguzarî. Yanî heta niha win bêtir karê we ser mijarên leşkerî û ewlehî ne. Çima di warê xizmetguzarî de kar lawaz dimeşe? Daxwaza xelkê ev na. Pirsa te pir muhim e. Ne ku me avaya li pişt xwe hiştiye yan me ji bîr kiriye, na newlo ye. Ema tiştin hene em dibêjin emn û eman ji hemû tiştî muhimtir e ji însan re. Ne mijarek siyasî ye. Na na emn û eman ema yanî însan amin be li ser rihê xwe, li ser canê xwe, li ser malê xwe, li ser çi xwe ev muhimtir e. Ji ber wilo mesela emn daxilî û mesela eskeriyê evaya pir muhim e û elhamdulillah wek dibêjin îndîmaca wan a xweş dimeşe û baş wek dibê gavin pir baş avêtine. A din em me wek dibê xute jê re daniye xwarin û nan, av, sihet, kehrebe. Ev çar tiştê ku esasî înşeallah bes ev wek dibê tiştê ê pir muhim em ana ji vana xelas bin mesela emanê em ê dest bi vana bikin xedematê wek dibêjin ji însan re bê qedimandin ava paqij jê re were nan û xwarina wî nahebe xedematê ê ê textoriyê û tibbî û siheta însan wek dibê îmkan heye û ev tiştana berî çar pênc roja ez bi wezîrê sihetê li Şamê ez pê re rûniştim. Ew jî hat vê derê. Înşeallah, înşeallah yanî nêzîka 150 milyon ev xas ji bona Hesekê, ji bona siheta ehlê Hesekê, muhafeza Hesekê 150 milyon Sûrî yan dolar? kirin. 150 milyon dolar Sûrî çi ye? Ya dîtir Xeyrî wilo Serok Ehmed Şer'e wek dibê Xwedê wîna tewfîqa wîna bidê milyarek texsîs kiriye ji bona Hesekê Dêrizor Reqa. Ya pir wê li Hesekê serf bibe ji bona xedematê Hesekê bi şeklekî zû înşeallah wek dibê bi cî bên û xizmeta vî miletî bê kirin. Doktor, nifûs, rêveberiya rêdanê, cihê pasporan, hicre û cewazat. Ev kengî dê dest bi karê xwe bikin? Ya nifûsê ya nifûsê heftiya çû mudîrê nifûsa am ji Şamê hatibû li Hesekê îctîmaatê xwe çêkirin, xuta xwe danîn û dest pê kirine. Hetanî îca ev çi dibêjin tiştê elektronî tefîl bibin û çik bibin hemû tişt maşiye mudîrê am ê nifûsê hate Hesekê heftiya çû heta li gel muhafiz siyatel muhafiz jî rûnişt û bi hevdu re wek dibê ştexilîn tiştê xwe hazir kirin wextekî nêzîk de ev tiştana wê çêbidin înşallah. Yek ji cihên destpêkê ku serdana wê kir Firokxaneya Navdewletî ya bajarê Qamişlo. Ev firokxane heta niha dibînin teslîhata dikin, çak dikin. Wê kengî bi dawî be, ev firokxane wê kengî vebe diktor? Metarê Qamişlo heger tu di vê wextê de di ber re derbas dibê, bi şev û bi roj tê de dişixulin, deqene hazir bikin ji bona çi hûn dibê çi teyare, ji bona teyare karibe lê dakeve û xelkê ku derbas bin û herin û bên, lano tiştin neh di dinyê de çêbûne, hemû tişt bûye elektronî, hemû tişt bûye li ser înternetê, qetandina bîlêta, daketina teyara, hilkişandina teyara, evane hemû karekî wek dibê xas jê re divê. Ez ji Hesekê hatim, vê derê di ber metar re derbas bûm, hê tê de dişixulin. Heftiya çû jî ez hatim, dîsa tê de dişixulin. Yanî şev û bi roj tê de kar dikin, deqene zû wek dibê têkeve xizmeta Min jî bi rastî jî miletê me de. dît tê de dişixulin. Yanî dema ku amade bibe, hazir bibe wê kar bike. Wê kar bike tebî. Baş e, asta hevrêziyê, tensîqê di navbera we wekû şanderê Serokatiya Sûriyê û Hêzên Sûriya Demokrat General Mezlûm Ebdê, têkilî alîkariya we bi hev re çawa ye, tensîqa we bi hev re çawa ye? Ji bo mesela demcê û tevlîbûnê. Yanî ji bona mesela demcê em gelekî bi hevdu re kar dikin û çîk dikin û çi zehmetiyê ku çêdibin ji aliyê me de be ew wek dibê ji me re sivik dikin û hek ji aliyê wan de be em ji wan re sivik dikin, em bi hevdu re çîk dibin, bi hevdu re rûdinên. Berî heftîkê Ziyad El Ayiş wek dibê mebûsê reîs bi General Mezlûm re rûnişt û bi hevdu re pir tiştê ku ku zehmetî çêbûbûn bi hevdu re îtîfaq kirin û çî kirin. Heta bi muhafiz re Ziyad El Muhafiz re jî em rûniştin. Li Hesekê jî em rûniştin û em li Şamê jî bi hevdu re rûniştin. Yanî me gavin baş em davêjin bi hevdu re, bi hevdu re û bi şiklekî wek dibê wadih û vekirî em bi hevdu re diştexilin û em hemû meşakilê xwe bi hevdu re munaqeşe dikin û em hel dikin înşallah. Rewş giştî baş e yanî? Tebî. Baş. Doktor mijara dergehên sînorî. Sêmalka wekû dergehekî mirovî Rastiyeke ev. Devera Bakur û Rojhelatê Sûriye, Rojhelatî Ferat, yanî deverek dorpêçkirî bû. Rejîma Sûriye bace didanîn, tenê bênvedana xelkê ev dergehê Sêmalka bû ku bi aliyê hikûmeta Kurdistanê ve hatibû girêdan û ew wan ev dergeh vekiriye. Çarenivîsa vî derî ew ê çawa be di siberojê de? Yanî xelk lê dinere wek bêhnvedana tekane ji xwe re çûn û hatina nexweşan, kesên ku ji Ewropa serdana xelkê xwe dike, kesûkarê xwe, malbatê xwe dikin. Ew ê niha têkilî û reftar bi vî dergehî re wê çilo be? A Sêmalka ev çi jêr dibêjin em bê me'ber. Me'berekî me'berekî mueqet e. Niha dibêjin menfez. Ne me'berekî daîmî ye, ne me'berekî mu'teref e pê di nav dewleta de. Ev vaya qewanînê dewleta jê re lazim e. Tevî wilo jî hikûmetê, hikûmeta Şamê telîmatê xwe dan ji bona nahiya însanî, ji bona wek te got nexweşa, ji bona kesê ku ji derve tên, tên ehlê xwe bibînin, mirovê xwe bibînin, pasaportê wan ji wan re xitim nakin, ser kaxetekê ji wan re xitimê lê dixin, deqene zehmetî û astengî ji wan re çênebe. Ema ev tiştê ê ê meabira, eva tiştekî siyadeta dewletê tê de ye. Divê di destê dewletê de be, divê kes tedexulê neke, kî dire, kî tê. Mesela ez îro serokê vê dewletê min, ez divê ez zanibim kî kete welatê min û kî derket. Fe ev tiştana yanî divê em wek divê guh lê bikin û hayê me jê hebe. Ema ji bo nahiya însanî pir teshîlat dan mebera Sêmalka ji bona ji bo nahiya însanî ne ji bona tiştekî. Di di siberojê de di musteqbel de mohra Sûrî li pasporê Ewropî nakevin? Wextê ku ku îhtiyaca vî tiştî nemîne divê divê mohr lê keve. Çênabe însanek derbasî welatekî bibe û jê derkeve bê mohr. Bi vê yekê ew nema xelkê me yê Ewropa nema karin werin. Ew waya wê dewlet munaqeşe dike vêna ser mistewa Wezaretil Xariciyê munaqeşa van tişta dike. Û li gor wê na wê telîmata bide wê Sêmalka. Dergehên Sêbînê kengî wê vebe? Dergehên Sêbînê berî deh roja, 15 roja em ê bihatana menê wek dibê kontrol bikiraya ji bona hazir haziriya vekirina wê na. Leno aliyê Tirkî hazir in ji vekirinê re. Aliyê me de tiştin tîqenî jê re lazim in wek dibêjê çi Yanî ferîqekî teqenî wê were ji ji qîbelê meabirê mesûlê meabirê Sûrî wê were lê binere ka çi kêmaniyê wê hene çi çikê wê nahene bes ew kêmanî bi cî hatin wê meberan Sêbînê vebe bi rehetî li enû dewlet kamil dixwazê vê meberê veke nû meberekî pir muhim e ji nahiya tîcarî ve heta ji nahiya însanî ve wê pir wek dibê feyda wê na li vî miletî bibe û li vê mentiqê. Baş doktor ez biçim Mijarek din ew jî girêdayî mijarek mirovî ye. Mijara vegera xelkên Efrînê. Ew jî lawaz dimeşe. Çend nifş çûn 500 bû paşê wê 400 paşê wê 1000 bû. Yanî nifşekî baş û lê hîn jî gelek mane. Astengî çi ne? Çima yekcar xelkên Efrînê nikarin vegerin malê xwe? Heta niha dibistana de ne diktor. Astengiyê wê na pir astengiyê zehmet tune ye bi rastî. Ez sê çar cara ez çûme gihame Efrînê û ez bi xelkê wê derê re rûniştim, çi bi ê Kurd re çi bi ê Ereb re. Ez bi wana re rûniştim. Heta ehlê Dêra Zorê ez bi wana re rûniştim ka çi wek dibê çi îhtiyacatê wana hene ku vegerin welatê xwe, beledê xwe Dêra Zorê, gundê Dora Zorê, bajarê Dêra Zorê. Ez bi wana rûniştim û me çike wana munaqeşe kirin û em gihan tiştna. Ehlê Efrînê çima venagerin cihê xwe, ê bixwazê vedigerin cihê xwe. Berê digotin em ditirsin, em newêrin, em wek dibê li ser canê xwe, li ser malê xwe em ditirsin. Îro ev tiştaya nemaye. Xelkê bi çavê xwe dît. Carekê me 400 mal birin, carekê me 200 mal birin, carekê me 820 mal me birin. Bi sedê mala li tena xwe, li halê xwe çûne malê xwe de. Umfor vekiriye got bi tena xwe herin? Tam vekiriye. Ema xelk li bendî tişt nadinin yanî. Doktor 15 sal in, 15 sal yanî heta niha bitirsin. Ez rojnamevan im, bi salan ser wê rêkê re çûme. Krîzeke baweriyê heye ev rastiyeke doktor. Ez mitsîqa heyî 15 sal civaka Sûrî ji hev ketiye. Birayê me wextê ez ji te re dibêjim. Derbas dikin, derbas Ez ji te re dibêjim nêzîka 2000 mal, zêdî 2000 mal yanî tu zanê 10,000, 12, 15,000 însan çûye, ti siqintî me nedî çêbû. Fe çima xelk venagerin malê xwe? Na xwe tiştnî dî hene. Hinek hene dibê malê me xelk tê de ne. Di wextekî nêzîk de ehlê ê ku di malê wan de wê vegerin ehlê Dêra Zorê ne 1150 mal wê vegerine welatê xwe. Li Efrînê tenê. Li Efrînê tenê. Wê vegerin wê wê ji malê xelkê derkevin wê xelk vegerine malê xwe. Bes malê li cem me ne 1150 mal in ji bo na tu zanibê 8000 mal Efrîn îro li vir heye. Çima venagerê cê xwe? Wê vekir. Ne ku rewş asayî bê ew ê ew ê vegerin. Rewş pir zelal e. Eman heye, siqintî tune ye. Ez çûme li gundê li bajarê Efrînê pênc şeş bajara ez geriyame li Bilbilê li navê wan min ji bîr kiriye. Ez li wana geriyame sûka wana wek sûka Qamişlo tevgera wê û çûn û hatina wê na. Ku siqintî heba û çîk heba xelk hewqasî li sûka nedigeriyan û li cehda nedigeriyan û erebê wa diçin û tên û bi rehetî xelk diçine Helebê û vedigerin, diçine Şamê vedigerin, kesî ji xwe ji kesî nayne. Serê Kaniyê doktor. Serê Kaniyê. Serê Kaniyê tu bi xwe tu civînekê tu li gel we hazir bû, vîdeo hatin derketin, dîmenin derketin, dengin ji wir derdiketin, digot em ji Serê Kaniyê dernakevin. Ew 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 kesana ew kesana însanî esker bûn. Em bi wa re ştexilîn, min nizanîbû esker in, bi min nas kir esker in. Yê esker yê esker wê çilo bêyî qaidê xwe, serokê xwe wê here Hesekê. Çê dibê? Digo em ê bi sîlahê xwe herin. Çê dibê em bihêlin bi sîlahê xwe herin. Em qebûl bikin vî tiştî. Kes qebûl nake vî tiştî. Ewana çend heba wilo digot. Ew kesana bi dû de vegeriyan me got hûn şaş in. Wextê hûn va gotina dibêjin li ber xelkê û di nav xelkê de hûn hûn şaştî gelek mezin dikin. Tu esker e îro ro. Tu wek dibê muwezzefê muwezzefê vê dewletê ye. Tê çilo sîlahê te li pişta te û tê here Hesekê. Kes qebûl nake. Erê ev gotinên wisa jî tirsekê dixe xelkê dilê xelkê Serê Kaniyê de ku êdî vegerê li ber çavê wan reş dike. Nikarin vegerin bajarê xwe yê Serê Kaniyê taybet. Gelek ji Serê Kaniyê vegeriyane bajarê xwe. Û gelek ji wana bi min re diştexilin textor va em ê herin tiştek me re çêbû em te re biştexilin dibê min re biştexile. Heta anhaka bê çîk yek jî min re neştexiliye yê ku vegeriyane û çûne. Çima siqintiyê jê re çê nebûye? Piştî vekirina rê niha rewşa çûn û hatinê ji ber bi Serêkaniyê ve asayî ye. Piştî we rêka Til Temir vekir. Hemû rê îro ro hemû rê vekirîne. Rêk tenê hatiye girtin bes ewaya gomayin lê hene heya wa mayîna hilînin ew jî vekiriye rê. Yanî heta çi jê re dibêjin hûn yanî haciz li ser riya Rêbend. 80% ji haciza li ser riya kêm bûne. Ji xwe doktor ev pirsek giring e. Mijara rakirina hewaciza rêbenda li ser riya. Yanî em dibînin gelek rêbend taybet ser Umfor rêbend teqrîben nemane. Yanî ewlehî bûye serê 100% heta hûn va rêbenda radikin. Wextê wextê ku eman çêdibê roja ku me hat ez bi xwe ez hazir bû bi ser vekirina riya em bê riya duwelî riya ku ji ji hidûdê Iraqê diçe hetanî hetanî Urdunê yanî dizîvire li Şamê û li Helebê û Şamê heya digihê Urdunê ev riya hanê pir rêkî muhim bû me de'w kir û me wek dibê me îtîfaq kir bi hevdû re û ew rê me çû vekir. Îro ro wextê ez tê re derbas dibim, ez nerim bi sedê tirra û van kemyona û çîka mal dibe û tîne, em pir kêfxweş dibin. Ino tiştekî tîcarî û wek dibê îqtîsada vî bajarî xurt dibe û xelk ji xwe re karê xwe û şixulê xwe dikin. Emanek tam got tune ba ev kesana wê karîbûn wilo bi kêfa xwe herin werin, ma nexwe emanek tam heye heta ev erebana û xelk û wek dibê tam diçin û tên, kes îşê xwe ji kesî nayîne, kes kesî nagire, lanu heta di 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 van bajara de ne yekî siqintîk wî hebe, mişkilak wî na hebe, girtin nemaye, kes nema li ser hewaciza tê girtin. Ille yekî berî demakê ji ehlê Serêkaniyê çar hatine girtin, bi me re ştexilîn, got va esayîşa em girtin, va em nizam çilo kirin, me lê pirsî, me da dû, Bê hewî hatine wê derbas bin Hesekê. Ma tiştekî rast e. Ê çima kirî tu bê hewî derkevî ji mala xwe di van wextê ana de. Mesen yanî siqintîkê besît e xwestin hinka dixwestin mezin bikin. Eman tam heye ê bixwaz vegerê mala xwe ji serê kaniyê û le ji Kobanî ez wê rojê çûme Kobanî jî dîsa em bi wana re ştexilîn. Min got rê vekiriye li Efrînê çima hûn narin malê xwe? Divê hinekî yardim ji me re lazim e. Rewşa wan jî berçav re derbas Ew jî mişkilak e. Doktor mijara dîsa ez vegerim rêkeftina 29 heyvê. Te dî ji alozî pir çêbû, şer çêbûn, mijara dîlgirtiyan. Hemî civîn yanî yê got bi amadebûna şanderê Serokê Amerîkayê Donald Trump jî Tom Barrack hemî li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê bûn. Wan jî têkiliya em karin bêjin rojane bi Serokê Sûriyê re Ehmed Şera re hebûn. Hûn rola Herêma Kurdistanê di sekinandina şer, sepandina aştiyê, birêveçûna rêkeftina 29 heyvê hûn rola Herêma Kurdistanê çawa dibînin? Herêma Kurdistanê bi rastî Serok Mesûd û Nêçîrvan yanî dewrekî pir îcabî dilîze di mesela vê îtîfaqa ku di nav hikûmeta Sûrî û Qesedê de çêbû. Ev îtîfaqa hanê pir wek dibê pir pîroz dikin, pir de'm dikin, pir xwestin ku ino Qesed û hikûmeta Sûrî bi hevdû re wek dibê selamê deynin, şer nemîne, xerabî nemîne. Em vêna baş fehm dikin. Ji bo van tişta jî berê jî me de'w dikir û em dîsa jî de'w dikin. Ino têkiliyê hikûmeta me li Sûrî bi alî bi alî Iraqê de bi alî Kurdistana Iraqê de hebe em pir pê kêfxweş in. Çima? Ino ew jî xêra vî miletî dixwazin, xêra welatê me dixwazin û tim de'ma wek dibê silm û selamê dikin. Doktor xelk daxwaza hebûna zimanê kurdî di dibistanên Sûriyê de dike. Ez zanim belkî komîte niha werine ava kirin. Lê çi zanyarî, çi malûmat li cem te hene ji bo vê mijarê? Mesela ziman ev tiştekî yanî Xwedê Teala zimanek daye Kurda zimanê Kurdî ye. Zimanek daye Ereba zimanê Erebî ye. Ji heqê însan e bi zimanê xwe biştexile û bixwîne û wek dibê kar bike û çi bike. Heta binivîsîne wek dibê kitêba telîf bike wile şi'ra binivîsîne wile çi binivîsîne bi zimanê xwe, bi zimanê dayikê. Ev tiştê hanê berî heftîkê li Şamê bi wezîrê wezîr terbiye û telîm re Mihemed Tirko saeta wî xweş em bi hevdû re rûniştin me qala van tişta kir got înşallah em tiştî baş hazir dikin. Taban evana ferîqekî akademî ixtîsasî jê re divê ê wek me em pir van tişta nikarin tê de çîk bikin. Bes wek dibê gotinên pir xweş ji me re gotin heta bi kurmancî di wezareta terbiye û telîm de bi kurmancî em wîna bi hevdû re ştexilîn. Ev delîlê Gerek em ji vê tiştekî xelas bin berî wê doktor. jî û berî Yani wê ev nema tiştekî gelkî mezin e em di nav wezaretekê de bi zimanê xwe baxivin. Arê Ne ser dema behs e. Yani berî wê gerek e jî ev ne tiştekî gelkî mezin be. rast e. Berî berî wê jî li li qesra li qesra wek dibê Gel. gel li wê derê jî bi zimanê kurdî axiftin û tev cilê kurdî derbas derbasî wir bûn. Evana tiştî yanî ne ne nû tiştekî çîkê bes Delîlekî dide ino ev însanana dilê wana vekirîye ji miletê kurd re, hazir in ino heqê kurda bidine wana, tiştekî tiştekî veşartî tune. Heta Serok Ehmed Şer eyn ev gotin ji min re got, got ev ji heqê we ye, me ti minneta me li we tune ku me ev ev mersûm derxist wextê me şukra wî nadikir, got got ev ji heqê we ye û ez ne ji bo siyasetê vê van tişta dibêjim yan ez van tişta dikim. Û ne bi mufawedata ev ev mersûma ye em derxistiye, ev mersûm me derxistiye em muqteni in ino heqê Kurda divê bikê wan. Doktor Sûriye ber bi ku ve diçe? Sûriye ber bi xêrê de diçe înşallah. Ber bi selamê de diçe, ber bi pêşketinê de diçe. Înşallah rojê tên wê rojên xweştir be. Em ji van melefatê piçûçik xilas bin, em vegerin îca em welatê xwe ava bikin. Rewş li derdora me ne xweş. Em welatê xwe ava bikin. Camêrê dora me tiştê ez dibînim bi rastî sewaen yê meselen aliyê Kurdistana Iraqê be û li aliyê Tirkî be û li aliyê heta welatên Erebî jî destekê baş didin istiqrara Sûrî û yekitiya welatê Sûrî û xerabî û perçekirin tê de tune bê. Ev milet hemû yek e, welatek e, çêna bi perçe bibe û em hemû destek in, em welatê xwe ava bikin, em van tişta xelas bin, em vegerin welatê xwe ava bikin, lenû dijmina 60 sal, 70 sal welatê me xera kir, hemû tiştê me xera kir, divê em ava bikin, wextek ji me re divê û divê em destek bin heta em karibin vê avayê bikin. Doktor Pirsam Nîtalî, tu ji bi xwe ji gundên derdora Amûdê yî. Tê kengî veger gundê xwe? Tu bi xwe tu bi xwe tu doktorî tu bijîşkî tê dîsa tê were ser karê xwe gelo yan te dev ji karê xwe berda tê veger gundê xwe û ser karê xwe? Ez Çaxir Bazarê me. Çaxir Bazar di nav riya Amûdê û Hesekê de nîvê rê de ye teqrîben. Ez ji wê derê me. Ema li Qamişlo ez mezin bûme. Li Qamişlo min xwendiye. Wekî dî min textorî xelas kir û min îyade li Qamişlo vekir. Înşallah ez dîs vegerim welatê xwe, cihê xwe. Em derketin ji bona hurriyeta xwe, ji bona me zulm qebûl nekir, ji bo wilo em derketin. Îro ro înşallah ew zulmaya û ew zoraya diçe, em vedigerin welatê xwe. De hêdî hêdî em bi hevdu re bi destek bin û em welatê xwe ava bikin. Spas Doktor Mistefa Ebdê, Şanderê Serokatiya Sûriyê got, Dema xwe da me, di dema ku gelek civînê te jî hebûn, te ev dem bi me re parve kir, gelek spas bo te. Temaşevanên hêja bi vê yekê em digihêjin dawiya hevpeyvîna îro ta hevpeyvîneke din. Her şad û bextewar bin.